Selahaddîn Yildirim, Doğru Haber. Ti tişt wek Remezanê nîne. Celaledînê Rûmî di serî de di mesnewiya xwe de û di hemû kitêbên xwe yên din de derheqê meha Remezanê û rojiyê de tiştên gelek xweş gotiye. Hezretî Pîr bi gotinên xwe yên wecîz gotiye rojî xelasiya însanan e. Dîsa gotiye rojî nêrdewan û pêlek e ku însan bi vê nêrdewanê digihîje Rebbê xwe. Kesên ku dixwazin biçin Mî'racê rojî siwarbûnek manewî ye. Ev gotinên wecîz her yek behsa muhîmtiya rojiyê dike. Ev gotinên wî weka şi'r û helbestekê ne. Rûmet û izzeta însanên ku di tarîtiyê de ne pêşiya wî ronî dike. Wek nûrekî ne, a niha em ê gotinên wî yên wecîz ên derheqê rojiyê de çend gotinan bibêjin. Remezan hat, ala siltanê evîn û îmanê hat. Êdî dev ji xwarinên maddî berdin, lewra rizqê manewî ji asîmanan hat û sifra jiyanê hat raxistin. Artêş û eskerên bê îman têk bir û şikand. Rojî girtin bawayekî weke qurbana xelasî û rizgariya me tê dîtin, canê me bi saya wî îhya dibe. Mewlana behsa tarîtiyeke ku ava heyat û jiyanê tê de veşartiye dike, ji bo yên ku biaqil in ew tarîtî rojî ye. Gelo ji rojiyê zêdetir tiştekî ku şeytan bi kêra rojiyê dikuje û xwîna wî dirjîne heye? Rojî heyat û jiyanê dide însanan, dil lutfê mirovan dike. Ger hûn dixwazin tiştekî sosret bibînin li rojiyê binêrin. Eger tu evîndarê hilkişîna ezmanan î û ji hilkişîna ezmanan hez dikî, bizanin ku rojî hespekî ereban e ku hatiye ber deriyê te. Rojî çavê canê mirovan vedike, bedenê kor dike. Ji ber ku çavên dilê te kor e, nimêj û îbadetên ku tu dikî ronahiyê nade te, heqîqetê nîşanî te nade. Rojî heywandariya însanan ji holê radike, ji ber vê yekê rojîgirtin însaniyeta însanan kamil dike. Rojî girtin dil û canê wan kesên ku hesretê dikişîne ewqasî xweş dike ku av jî nikare masiyên belengaz teze bike. Haya te jê tune ye lê dema ku tu xwarinê dixwî hundirê te bi pîsîtiyê tije dibe. Rojî dişibe hemamê, te ji hemû qirêjiyên madî û manewî û ji hemû xerabiyan paqij dike. Ma te qet heywanek bi nûra ilm û zanînê bi nûr bûye dîtiye? Laş û beden jî heywan e, li pey heywanê neçin û dest ji rojiyê bernedin. Nefsa te Rustemeke ku musallatê dilê te bûye, lê rojî wê wek pelik û gulê dihejîne. Ew însanên pak li ser sifrê û maseyên ezmanan bi taybetî kesên paqij rûdinîn. Belê, rojî bi wan re avê di hema tasê de bi te dide vexwarin. Rojî ji bo evdên Xwedê yên taybet e, ew saltanat e yan jî tacek e ku hukimraniya Silêman dide rojîgiran. Tenê dide ser serên evdên xwe yên bijarte. Remezan ne tenê ji dûrketina xwarin û vexwarinê ye, divê dev ji gotinên xirab jî berdin û divê li hember wan jî sebir bikin. Hezretî Îsa aleyhîsselam dema ji xwestekên kerê bedenê xelas bû, duaya wî jî qebûl bû. Tu jî ji xwestek û daxwazên nefsa xwe paqij bibe û destê xwe bişo. Rojî dibêje, ev ji helalan paqij bû, ji ber vê yekê bizane ku êdî îmkan tune ye ku tu xwe bigihêjînî gunehan. Zikat dibêje ev kes malên xwe dide, êdî wê çawa malên kesên ku ji dînî wî ye bidize. Û em ê nivîsa xwe bi vê şibandina bidawî bikin. Di nav mehan de rewşa Remezanê weka rewşa Hezretî Yûsif e ku di nav yanzdeh birayên xwe de cuda ye. Bavê Yûsif di nav yanzdeh birayan de herî zêde ji Yûsif hez dikir. Remezan jî li cem Xwedê di nav mehan de herî zêde bi qîmet e. Madem wisa ye em wî nekujin, em wî navêjin bîrê yan jî ji bo pereyê bêqîmet em wî nefiroşin. Cumle û hevokê tenê Remezanê xulasa dike û bi kurtasî behsa Remezanê dike hema derbas dibe. Remezan demek kin e ku perçebûnê qebûl nake. Ji bo em ji bereketa wî îstîfade bikin ecele bikin, lewra zû derbas dibe. Însan dibêjin qey hatina meha bimbarek û çûyîna wî heman e. Di ayetê de wiha behsa îşareta vê heqîqetê dike, Ew Remezan rojên bi jimar e. Cil û kincên xwe yên îsyanê yên reş ji xwe bikin, lewra Remezan ji bo paqijbûnê ye.